Silêman dema te xweş be ez dixwazim agahiyên zêdetir di derbarê daxuyaniya ku ji aliyê Kongreya Îslama Demokratîk ve bê dayin nas bikim. Her wiha ji bo van êrîşan dibêjin çi? Dema xweş bi hevalê Aras bi rastî jî anha em li gundê Xêbişin yê girêdayê bajarê Til Temir. Ev gund hemanê şeş sala rastî rastî tobaranê tê gelek ziyanên madî gihan malên sivîla binesaziyên xizmet wezarî ê li vê derê ê xizmetê didê gel. Wek te got em di meha Remezanê de ne qaşo got xelk bi rojî ne divê yanî mafê însana di vê mehê de were parastin lê dewleta Tirk Gef û êrîşê xwe li ser Bakur û Rojhilata Sûriyê berdewam dike. Lora îro Kongra Îslama Demokratîk hinek gelên Til Temir û Qamişlo li vê derê hazir dibe ji bo daxuyaniyekê. Ji bo daxuyaniyekê li vê derê bidin, daxuyaniyekê derbarê êrîşên dewleta Tirkiyê li ser vê derê, şermezarkirina wa êrîşana, sekinandina wa êrîşana, daxwaza wan hebe ku hemê saziyên em bêjin navdewletî, hemê ku saziyên eleqdar dextekê li ser dewleta Tirk bike ji bo êrîşê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bisekinîn. Bi rastî jî di va êrîşê ku dewleta Tirkiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, sivîl qurbanî dihere. Malê sivîla ziyanên madî digihên malê sivîla anha jî daxuyanî ji aliyê Îslama Demokratîk tê xwendin. Bi rastî jî daxuyanî tê de tê eşkerekirin ku çiqasî dewleta Tirk bi hovane êrîşê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Yanî em bêjin di warê muqedesata de dewleta Tirk tu carî gefê xwe û êrîşê xwe nesekinandine. Bi rastî jî li vê derê gelê Til Temir em behsa êrîşa dikin, gava em behsa êrîşên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin, gundewarê Til Temir tê ber çavê me, gundewarê Zirganê tê ber çavê me. Rojane dewleta Tirk ya dagirker êrîşî va gundana dike. Bi rastî jî gelên vê derê rastî rastî va êrîşa tên. Bi rastî jî li vê derê anha em dibêjin zêdetirî 200 kesî em bên delege ji Kongra Îslama Demokratî û û em bêjin xelkên herêmê li vê derê hazir bûyê ji hemê bajarên kantona Cezîrê li Til Temir bi rastî jî hatine jî ew ê li gundê ku rasterastê êrîşa tên weke Xêbişê weke Umilkêfê weke Dirdarayê weke hinek gundê dijî ê rojane tê topbarankirin ew ê li wa gundana jî bigere ji bo bi çavê xwe bibînin çiqasî hovetiya dewleta Tirk ya li ser xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî. Bi rastî jî em jî bi wan re digerin, em dibînin çiqasî ziyanên madî gihane saziyê bin em bêjin saziya çiqasî gihane mal û milkên sivîla li vê derê û rewşa sivîlên li vê derê ku rojane dibin topên dewleta Tirk de Qaşo got bi rojînê lê dewleta Tirk ruxmê wilo jî rojane topbaran dike li ser herêmê. Daxuyanî me got ji aliyê Kongra Îslama Demokratî tê xwendin, nerazîkirin, şermezarkirina van êrîşana ne hew Îslama Demokratîk em bêjin hemanê demekê de gelek daxuyanî derbarê vî tiştî de derdikevin ji bo nerazîkirin û neqebûlkirin va êrîşên dewleta Tirk dikin û bi rastî jî gava ku em bêjin êrîş berdewam e Wexta ku Sûriya ketiye qonaxeke nuh ber vî ku em herin yanî çareseriyekê ji çarenûsa Sûriyê bi giştî li aliyekî de hinek alî hene naxwazin Sûriyê aram bibin wek wan wek komên DAIŞ'ê wek dewleta Tirk ê li du komên DAIŞ'ê disekinin rojane êrişî sivîla dikin. Li vê derê jî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nerazîkirina xwe didin nîşan qebûl nakin, dibêje em qebûl nakin, em bi xelkê herêmê re ne. Yanî xelkê Qamişlo îro li Til Temrê ye, divê em bi we re ne. Em qebûl nakin va êrîşên ku li ser we çêdibin. Xelkê gund jî ew jî bi me re hazir bûn û hatine kom dibin. Nerazîkirina xwe jî qebûl dikin. Vê gavê pîroz dibînin, gava dibînin ku Kongra Îslama Demokratîk îro li vê derê hazir bûye ji bo nerazîkirina êrîşên dewleta Tirk û neqebûlkirina êrîşên dewleta Tirk. Ev daxuyanî anha bi dawî bû, bi dawî bû. Bi rastî jî yanî gelek peyam jî jê derdikevin. Wek te got di demek dinya rojî ye dewleta Tirk êrîş û gefa li ser xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike. Belê Silêman beriya ku em dawî bikin do di wan êrîşên dewleta Tirkiyê li ser gundewarê Hesekê tu jî tê de hazir bû. Ji bo vê yekê çi dibêjin xelkên Til Temir? Bi rastî ne ew xelkê Til Temir, ji ber ku xelkê Til Temir rojane topbaran dibin. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî yanî dibêjin hovîtiya dewleta Tirk heta kija astê ye. Gundekî li kêleka em bêjin rojhilatê bajarê Hesekê ye, bela pirek bê mirov yê dewleta Tirk wê derê bombebaran kir. Bi rastî jî ez jî li wê derê hazir bûm. Min çi hovîtî dît ku çawa ew sivîlek li wê derê dima. Dewleta Tirk bi belafirê ew cî bombebaran kir û ew sivîl jî bi navê Minhel El Ebûd El Hemadî ew jî şehîd kete di encamê wê êrîşê jî. Bi rastî jî yanî nayê qebûlkirin. Kî bî ev tiştî nayê qebûlkirin. Saet sisê de dewleta Tirk bi rêka belafirê xwe yê bê mirov êrîşê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ev tişt nayê qebûlkirin. Belê Silêman. Xelkên herêmê jî nerazîbûna xwe şermezarkirina va êrîşana berdewam dike. Yanî dibêjin em va tiştana qebûl nakin. Xelkê Til Temir be, xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî be, bi hemû pêkhatiyê xwe jî rastî me behsa Kongra Îslama Demokratîk kir, me got li vê derê hazir dibe, lê bin Kongra Îslama Demokratîk de Xiristiyan hene, Êzîdî hene, em bêjin Êzîdî hene, Xiristiyan hene, hinek olên em bêjin li vê derê ew jî hazir dibe, ew hemû giş dibêjin em vî tiştî qebûl nakin, dewleta Tirk çiqasî gef û êrîşa bikin em ê ber xwe bidin, em qebûl nakin dewleta Tirk gelê me rojane qetlîame li vê derê çêdikin, 40 Kobanê bi 40 Hesekê bi 40 Til Temir bi 40 Qamişlo bi 40 Bendava Tişrînê be, gel jî ew ê berxwedana xwe di çarçoveya şerê gelê şoreşgerî de ê berdewam bike, ew ê li himberî wa êrîşana bisekine, ew ê piştgirtiya şervanê xwe bike, şervanê Qesedê û tu carî jî qebûl nake va êrîşana û ew dibêjin jî yanî bi rastî jî ev peyamên wan e, me anha ji wan dibîst, dibêje tu hêz nika me biparêze, tenê hêza me, zariyê me ê di nava repên Qesedê de ew kani tenê me biparêze, em jî bi ruh û canê xwe em bi hêza xwe re ne, em tu carî qebûl nakin Kes êrîşî me bike, kes êrîşî em bê dewleta Tirk êrîşî li ser mal û milkê me bike, li ser benesaziyê me bike û ermanca dewleta Tirk jî destpêka gotina xwe de min got ermanca wê xerabkirinê naxwaze Sûriyeke aram were avakirin, dixwaze Em bêjin tecrîba Rêveberiya Xweser ya li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya ku sê 14 sala de di hemanê 14 sala de çawa giha astekê ku kanîbû gelên herêmê biparêze, çawa kanîbû ku ev saziyana rêve bibe, çerê kanîbû ku nehêle tu xerabî li herêmê wer çêkirin. Ev tişt dewleta Tirk li ber çavê zehmet tê dîtin. Dewleta Tirk rojane dixwaze ev tecrîbê Binirxîn yan jî xera bike, naxwaze ev tecrîbe bibe mînakek ji Sûriya giştî re. Sûriye giştî li ser vê esasa Rêveberiya Xweser were avakirin yan jî Sûriye tecrîbê ji Rêveberiya Xweser bigire, hemî pêkhatî dê de cihê xwe digire, hemî ol û em bêjin pêkhatiyên gol herêmê dibîne, cihê xwe di nav vê rêveberiya xwe ser de dibîne. Dewleta Tirk ev tiştî ne baş dibîne. Dewleta Tirk rojane jî êrîşa li ser vê derê çêdike. Ji wir lo jî xelkên vê derê ev tiştî qebûl nake. Berteka xwe nîşan dide ku ew van êrîşana qebûl nake, ew bi şervanê xwe re ye, ew bi rêveberiya xwe yê xwe ser re ye, ew jî heta çi ji wan wê pêwîst bû ji wan wer xwestin ew ê bike û li ber çavayê got çawa gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe didin bendava Tişrînê ji bo bendavê biparêzê û ji bo piştgirtiya şervanê xwe bike. Lora bersiva gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xuyayê bi hemî pêkhatiyê xwe bi hemî olê ku li vê derê yê bersiva wan ji dewleta Tirk re û ji hikûmeta Şamê ya nû re xuyayê ku ew ê berxwedaniya xwe berdewam bike, ew ê destkeftiyê ku hatiye dest Ew ê gişî biparêze û tu carî qebûl nake ev kiryarên ku dewleta Tirk dijî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike nayê qebûlkirin. Gelek gelek spas ji bona kê te nûçegihanê me Silêman Tewîl tu ji bajarê Til Temirê bi riya telîfonê li gel me hazir bû te va gahî derbarê daxuyaniya Kongreya Îslama Demokratîk di derbarê van êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi me re parve kir gelekî spas.